Merhaba jwara, min bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Piştî demek dirêj ez di sal pêşberî we me û îro jî ji were behsa xwendinên xwe me sala çûyîm. Sala 2024 dikim min çend pirtûk xwendine, kîjan pirtûkin û naveroka pirtûkan û em ê ser mesela xwendinê jî piçekî rawestin û pişta jî vîdeoyê bi dawî bikim. Yani me best ew e ku divê em muhasebeya sala çûyî. Yani ji ber ku salek قدیه به داوی بو ما دست به ساله که تازه ساله که نوکر ابجل ما پیروز به و بس داخوازی من اوه کو ساله کی هی آرامتر به کو امی چند پرتوکیتن بخوینن بس هوقاس yani وسا گوته انگله کی او کنن از نخوازم پرزیده تشتین و صبراسی حز نکم بیشمش بروی بس آرامی به جبو ما چیتر از باورم yani çima divê em vê muhasebê bikin yani ji ber ku salek diqede piştî vê yani bi miheqeq meriv lêv hegere û wan xwendinên xwe binêre hema pirtûkek be jî di heb be jî sed heb be jî çend heb dibe ferq nake bes divê meriv wê muhesebeya xwe bike bi rastî ev gelek muhîm e yani te çi xwendiye yani ji ber ku meriv ji bîr dike ka gelo min çend pirtûk min kîjan pirtûk xwendine qene dema ku meriv lê binêre wê pirtûkên an ji wan pirtûkan bibîne ha dibe derbarê vê da jî min xwendiye pişta ew agahiyên ku te xwendine her çi qas ku belkî tu bêjî min ji bîr kiribe lê pişta ew disa bên bîra te yani ji ber vê divê miheqeq hûn jî muhesebeya sala borî sala 2024 bikin a derbarê xwendinê da û di bin vîdeoyê da ciyê şîyoveyê da hûn dikarin helbet tecrübeyên xwendinê bi min re jî parve bikin ji xwe ez va bi we re parve dikim hûn jî bi min re parve bikin ji niha va spasiya we dikim lê ji bîr nekin ji kerema xwe bibin aboneyê kanalê û linka kanalê jî herî kêm ji hevaleka xwe re derdora xwe re ji parve bikin û piştgiriya Pirtûk Hezê bikin spasiya we dikim niha ez vegerim îja behsa xwendinên xwe bikim salekê da min çend pirtûk xwendin kîjan pirtûk bûn yani mijarê vana çi bû û min bêtir bala min çûye ser kîja beşan belki ez vê nebêjim dibe ka hûn guhdarî kin pişta binivîsin bêjin ku te bêtir ser vê beşê xwendiye lê beriya wê dibe ez gotina dawî serî bêjim bi rastî ev gotin gelek muhîm e wekun zanin Şêx Murşid Xeznewî niha li Rojavayê Kurdistanê ev demek e û roja kûçû wir derket xutbê di mizgefta Şehîd Maşûq Xeznewî ku bi navê bavê wî ye mizgefta terîqeta Xeznewîyan em bêjin li xutbê da gotineke gelek xweş got bi rastî hiç ev yan weke guharê divê em bikin guhê xwe û her em yani vê gotinê bibîrbînin û xwe re bê motivasyonekê çê bikim got bixwînin dîrokê bixwînin tecrübeyên milletan bixwînin şoreşên ku li dinyayê çêbûne bixwînin ev rastî gelek muhîm e yani şêxekî Kurda bi şaşika xwe û bi cübbê xwe derket li hember cemaeta Kurdan yani li hember gelê Kurd yani ji ber ku mizgeft ew dere ku her kesekî ji em bêjin civakê li wir e îja bi zimanekî em bêjin weke dibêjin ya zimanekî fesîh ango zimanê gel yani bi zimanê gel ev gotin yani de asta cemaetê da em bêjin gel da herkes ji vê zimanê fehm dike û ji wan gotinan fehm dike ji ber wê bi amin ev gotin gelek muhîmin gotinên dîrokî ne gotinên zêrînin û divê ê ku hê dest pê xwendinê nekirine yani bi Kurdî ê ku xwendinên xwe de biçekî sistin lawazin divê vê gotinê her dubare bikin û xwe xurt bikin yani sedema nîşan nedin sedem tunene wex tune derfet tune ez hez nakim naxwînim falan nîne divê em mecburin Kurd mecburin bixwînin bes ew qas îja ez vegerim biçekî jî behsa pirtûkan bikim pirtûk biçekî zêde ne pir zêde bin jî axir de dîsa bi rastî nepêkane ez divê vîdeoda yek bi yek behsa gişta bikim lê ez ê hewl bidim qene pirtûkan nîşanî we bidim ewil di destê rastê em dest pê bikin yani ne ku ji ber ku sunnet wisa rastê we ez dest pê bikim ev yên alê rastin ez dixwazim bila baş bên nîşandayîn yani wek ew ka em bêjin kanala min e yani prensîba min e ku ez her çi qas ku ez navê pirtûkalî bêjim bigorin giranin ez dixwazim hewl bidim nîşandayîna wan jî bikim
usta min yani li gor rêbazekî usta rêz nekirin yek usta danser hem xwest bira tevlî hev bibe ku kez binêrin min çi xwendine û belkî servan çend gotinan dibêjin. Awil divê Pirtûkê da destmiya Ruhat ala kund folklora Kurdî da serdestiya jinan ji avestayê çap bûye. Bi rastî berhemeka xweş e lêkolînekî gelekî hêja ye berhemên xebatên Ruhat ala kum wekî dinê jî. Ev jî mesela jinên Kurd yani her çiqas carna em gelekî zêde dest û pala xwe didin ku em Kurd gelekî zêde qîmetê didin jinan arast ne qas jî durust e. Helbet li gel em bijin civakên cîranên me helbet em belkî başin eman hew qas e yani dibe ev berhem bi rastî jî çavkaniyeka girîng e ku muhîm e koma xwendinê xwendina Arnavutköyê me koma xwendin de jev xwendin ji ber wê berhemeke hêja ye. Pişta berhemeka din bi navê dîwarê me jî hilweşandin şahîdên komkujiya Geliyê Zîlan 1930 nivîskar Nihat Gültekin ji weşanxaneya Dozê. Ev jî berhemeka elbet derbarê dîrokê da ye bi rastî jî mesela Geliyê Zîlan ango komkujiya li Geliyê Zîlanê pêk hatiye ji xwe kêm zêde em pê agahdarin. Yani ev berhemên wisa ku ji xwe mamoste Nihat vê xalê de gelekî zêde dixebite û çendîn berhemên wê din jî henin bi rastî jî mala wî hava. Ev hafızaya civakê ye. Niha hafize ango dîrok ango bîr yani tişta ku ji xwe me dike netewels millet û ser pêyan dihêle ev tişta ye. Heger em yani ji hafizeyekê bêpar bin yani hafizeya me tune be em nikarin bin netewe. Ji xwe netewe yani ji neteweyê qest ew e. Yani cemaetên muxayyel em bijin Anderson'da ji Benedik Anderson ji vê tiştê dibêje. Yani cemaet tiş yani em bijin cemaet dibêje lê helbet ma'na cemaetê biçekî cuda ye. Wek tam ma'na neteweyê fehma me da nade. Lê wek mesela netewebûnê jî ji xwe tiştekî wisa yani hafize tiştekî xeyalî ye. Ev hafiza wê neteweyê wê hest û helwesta neteweyî û neteweperweriyê xurt dike ji ber wê van meselên berhemên dîrokî meseleyên ser em bijin çi komkujî ango çi jî tiştên girîng di welêt û ser milletê me bûye divê em hay jî hebin ji ber wê muhîm in. Pişta berhemeka bi navê Abşûran berhemeka çîroka ye nivîskar Elî Eşref Derwîşyan ji Farsî Cafer Açar wergerandiye û ji nûbiharê çapiye. Elî Eşref Derwîşyan Kurdekî Rojhilatê Kurdistanê ye. Lê bi Farsî nivîsandiye. Berhemekî çîrok e lê bi amin wek roman jî miriv dikare bi nav bike. Bi rastî çîrokeka yani Kurd ne pir Kurd e jî yani berhemeke bi tem bû. Lê helbet pir zêde ji xwe nivîskar kesekî sosyalîst e yani pir zêde bijin rêw resmekî sosyalîzmê ango tesîra sosyalîzmê ji xwe ser gelekî zêde bû. Dîsa koma xwendinê koma me xwendinê da me ev berhema xwendibû. Pişta berhemeka helbestan antolojiya tenêdiyê a Fewzî Bilge ji weşanxaneya Ronahî çap bûye. Helbestên Fewzî Bilge ji xwe mamoste Fewzî him helbestkar nivîskar û li gel vê jî bi xwe dîsa wênesazekî em bijin kesekî bi hunerê re jî mijûl dibe. Helbestên wî jî bi rastî yani çawa bêjim dema ku me riv dixwîne di helbestên wê da de helbestên wî da yekser ji xwe wek yani potreyek de hişê me da hişê mirov da xêz dike yani wek potreyekî biçekî tevlî hev yani girift ez dikarim bêjim yani dema ku me helbest xwendin bi awayekî giştî dema ku min lê nêrî yani min potreyeke gelekî tevlî hev giriftê da dî yani ji xwe ji nav jî tenêtî gotiye yani ew tenêtiya ku mirov di hundirê xwe da yani dijî wew tenêtiya yani hetka mirov dibe bi rastî helbesta em bijin ango helbestên mamoste Fewzî divê berhemê da tiştekî ango em bijin potreyekê wisa xêz dike bi mirov re. Helbet ez vê Pirtûkê jî dîsa nîşan bidim Hezretê Osman dewra Gulçal Ruhî Demirel ev jî berhema ku ewil min bi Kurdî xwendiye ji xwe min vîdyoyekî ji ser çêkiriye min nîşanî wê ji da dîsa vê sala çûyî min çav lê gerand min xwest ez dîsa ser bisekinim. Pişta berhemeka çîrokan bi navê Kene Parsek nivîskar Hesen Kızılcı ji avestayê çapiye. Hesen Kızılcı nivîskarekî dîsa ji Rojhilatê Kurdistanê ye kesekî bi rastî gelekî zêde ji bo em bijin bo maf û heqê Kurda neteweya Kurd tê koşaye yani bi rastî gelek zor û zehmetî jî wek hûn zanin li Îranê dibin dagirkeriya Îranê da dîtiye. Ev berhemewiya çîrokan me ji bo dersê
بو درسا ببورن ماستری وکن زانن سالا چویی من دست به ماسترا کردی جی کرد زانینگه آرتوکلیش بروی گله چون هات نمیشه بو یعنی بهتر هلبت بالا خدا سر خواندنش بو درسی وش بو درسی نخوا جبروی گله برهم مجبور درسی جو خواندن مدرسه دا امجن خواندن آن تحلیل و سروان امراد وستیان برهم نوسا یک جوان جی اف بو کنی پارسک یعنی اسکاریم بیشم چیروکن حسن قزلجی راست جی هجایی خواندنینه البته گلک بر همین دنجی مخواندن جبر کو نبو کردینه وان نشان نادم جبروی زویجی بیجم دستا بر همه که به ناو دست دیجی چیروکان پیکتی امریکا سردار نویسکاری که میج سوویتیه او نویسکاری همیشه نفش یک جوان نفشین داوی او نوسرکی سرکفتی جبر کو چیروکن کردن یعنی گلک کردنن او جن دستپیکی نویسکارین دستپیکی جدا گلکی جداتره ایدی yani بس yani امیشن ادبیات yani دیده ادبیات yani ین اول امبیجن وقتی عربی شمو گلک نویسکارین میندم بهتر yani gel propaganda بهتر sosyalizm هو اما در امریکا سردار da ایدی yani امبیجن هستن مروف هنن yani tenitiyan مروف ev eşu elemu azaru psikolojik şahsi edid çirokin vida hene yani ev deyin yani reşu spinine hartışt ama da Arabi şamuda mesela sosyalizm eden bejin çiye tamamı mejar reşu spiya hain xirab baş ne baş خلاص ders u şiret beji heye dedi çirokin Amerika serdar da ev ne le peşin beter em bejin مروف ناوندگی یعنی شخص ناوندنش بر وی افجی چیروکن امریکا سردار بو افجی بر هم که دیسا چیروکن ل آمزگین خان به ناو پریا خوزایی جو و شانم به آب بورن دست دیج و شانخانه لیست چاپی و شانخانه نگو افجی و شانخانه بیجینگو پریا خوزایی مزگین خان نویسکاره که ما جوانه جمیردینه یه حواله که هیجاج براستی ما به امسا پرتوکاجی ورگد سه چیروکان پکتی پرتوکاوی جارنان هم بسکرین و که اشپره که به همپا همو ایشو خمین ما دبی سه چیروکن اصلا مزگین خانش خورا سه چیروکن خوشک نویسینه یعنی جزبو زاروکا جیلش بو مزنا جست کارم بیشم یعنی معرف کاره بخوینه و کشوا مجی جاری که از رو نشتم مخوند جبروی افجی سالات شویدا ما خوند پشتا بر همه که دیسا کم خواندن آرناوت که ما وک کم خوند بر همه که چیروک آنگو فابل دویر داجی وک فابل زانن یعنی چیروک آنده حیوان داخل بنابی زرگیوره نویسکار عبدالحکیم کوزدوک جوشانین آریانه از نه غلط بم نویسکار شو دی گرتیگه دایه اره دی گرتیگه دام خم نویسکاری کی گرتیه بکردیم زرگیوره شو جناب دا زرنی زر امج کره یعنی شو نابند دا کر هیه مجاره کی yani başa hoş evkiyeli ideolojik yani şu jberku emjin nivskareki tebliğ hareket emjin azadi ango PKK buye yani jber bir hatiye girtin şu o derdora ve ideolojiye da berhemek hatiye nivisandın birasti hoş yani jberku fabl yani ders sandı da o şiret beji prezidet ki elbette gelek imrov neki evkşidik yani ایروین پرزیده بر همین شیرت بیجی نزانم کاوی چه قصب بکاره به تسریع سر مروف بکه افجیه لیجالی که واجی هلبت هیجی جبرکو ام هی نهات نه قناقه که ام بیجن یعنی هی قناقه که ام تدانه شری کی هما yani ere şereki azadiye li ev şereki maunu nemaniyeş yani heme deskefti ango serkeftine ki usta envanan edilip beşwa behelin jine mayaj berwe helbet berhem nusaji de heji tesira xwa bikin جبروی پشتا بر همه کدوم به ناو اویندارن فرانسکا رومانه نویسکار برهان سولمز و شانخانه لیساتیا چاپ کرد تایبەتی وی بر همه هی البته نویسکاری وی برهان سولمز نویسکاری کی نامنتوی براستین کردکی جاناتولیا ناوین اون هاجی سروک پنان نامنتوی گلک مهمه او اف یکم بر همه وی به کردی به زمان دایکا خو نویسان بریوی به ترکی اون نویسکاری کی گلکش سرکفتی ترکی مخابن گلک باشت نویسنه و گلک خلات جهانی جوار گرتنه یعنی تکیلین وی نامنتوی ج پرزیدنه او البته وگره وی مالی انگو وسا بناست که و مالا خو وگره
veriyam haskır got le baş romanek diyalogam pekti yani mrov brasi acizna beşwannavi geleki eri mijaru yani embijin evkeki basite u tera kurt tunene ev amın baş bu yani berhemeki ku bu Kurdiye li Kurdiye nebe yani hevce yani bu Kurdiye em hintiştin dünyayı cihanı jî behs bikin yani jber ve amın numune ki başe le tişta ku jinavero ki betir rexne amın Burhan Sönmez ewe ku yani stozdeka ku da bi cina hani jber ku got yani de Türk vergeri Türkiye jî bu demek ki gelek Kurt'tan demek ku verger bu got demek ku verger de tekaz ser Türkiye beni visanı jî Kurdi bu Türkiye hatiye vergerandın maxabın ev soza yani bi cin nehani jber ve dibe Burhan Sönmez eğer denge me biçevini zanım de temaşa keneke ahir dibe yani ve soza xwe bi cî bîne yani ev tiştekî mühim e yani Türk mixabin ev qas hoven yani ez bixwe çûm weşanxana iletişime wekun zanın İstanbul aliye Taksim'e ez bi taybetiş bo wê çûm yani migot kan ew soza bi cî aniye ananiye ev tiştekî mühim e ez ber ku navekî giringe Burhan Sönmez dema ku ew li Kurdî vegere ew tiştekî lê zêde bike û gotinekî bêje bêtir tesîr dike û bêtir em bêjin derdoreki berfireh pêr hese ji ber wê bi rastî min xwest ez vê jî bibînim lê mixabin ew tişta çî nebû min helbet rexna xwe ser Twitter û wekî dinê jî anî zimin hêvîdarim dengê me biçim Burhan Sönmez nivîskar rastîname ya padişahiya Kurdistanê berhemeke bi havî Gabar Çolî ev jî berhemeka aktivîstekî Kurd bi navê Gabar Çolî li Ewropayê de jî Kurdekî me hêja ciwan ji min re ji wir diyarî şand yani tena serê xwe binivîsandiye bi keda xwe çap kiriye û vêga belav dike yani di vir de wekû ew kat bîra min berhema dewleta Cihûyana Teodel Herz yani behsa dewleta Cihûya kir ne wisa dewleteke Cihûyan yani wek manîfestoya wî li vir vî ciwanî jî bi rastî hewl daye û bi wê awayekî wêrek yani belkî meriv bêje ma tiştekî basî de falan nexir ne wisa bû yani bi awayekî wêrek rabiye meseleyên Kurdistaneka mezin bi çi havî û zimanê wî perwerdehiyê wî her tiştî wisa xal bi xal nivîsiye û li gorî wê jî gotiye dê wisa em bijin tiştek em bijin paytexta padişahiya Kurdistanê dê ku derê be falan bêvan ev wekî din em bijin mesela zimên xwe tiştên girîng dest pê kiriye pişta hilbijartinên gotiye li padişaha Kurdistanê dibe lewra pêwîst e mirovê Kurd bi serbestî bijî ta ku bikare hizir û tê ramanê xwe bi ziman û xwe nas bikêt behsa parlamento yani bi awayekî kiştî em bijin ji xwe di nav de rastîname padişahiya Kurdistanê yani wek dewleta Kurdistanê mezin bi nav kiriye û bi vî havî ji xwe min di vîdyoyekî min carî jî dîsa behsa wî kir ji ber wê ez niha zêde ser nasekirim romana bi navê Bor nivîskar Çîden Baran ji Zîzê hatiye çapkirin ev jî romana dawiya mamoste Çîden bû romaneka Kurd û bi tem bû ez dikarim bêjim wekî min got ez zêde bi rastî jî nikarim ser bisekinim pirtûk zêde ne dê dirêj jî nebe bira vîdyo romana dê û dê marî ev cara duya an û sisiya bû ez dixwînim Egîdê Xwedo ji Egîdê Xwedo ji nivîskarên ji weşanxaneya Nûbiharê çapiye çapa duyem e ev disa koma xwendinê me ev xwend yani bi rastî jî romaneka xweş e yani şevên zivistanê de meheqeq dibe ev pirtûk bê xwendin pişta berhemeka îsal nû dîsa a helbesta derket ya mamoste berhema mamoste Subhiye Bulut bi navê AS berhemeka helbesta ye helbestên mamoste Subhiye Bulut mamoste ji dozê ji weşanxaneya dozê çapûye helbestên xwe mamoste nivîsîne ji xwe gelek caran ser medyayê parvet kir û bi vî havî êdî berhem wek berhem jî ber destê me ye û pêşniyaz dikim vê helbestên mamoste Subhiye hûn jî meheqeq bixwînin û li pirtûxaneya xwe jî zêde bikin pişta yek ji wan jî helbet a herî muhîm meriv dikare bêje sala 2023 da çap bû lê min bimorin من سال 2024 da xwend Qulink Ewr û Ba mem Ararat ji weşanxaneya Zîzê çapiye ji xwe min vîdyo ser çêkiriye
kanalê de hûn dikarin bibînin. Mem ararat ji xwe hûn zanin hunermendekî navdar e berhema wî ji bi rastî helbestê nûşî xweş bû. Yek ji wan berheman ev jî bû cara duyî na cara ewle bi navê Lalo Kerim berhemeka çîrokeka Kurd e nivîskar Cemal Nebez ji soranî bo kurmancî Besam Mustafa ji avêstayê çapî ev dîsa ji bo dersê me xwend û em ser vê çîrokê rawestî em rastî çîrokekî gelekî xweş e û ev mested stalên pêncî şêstî de behsa meseleya sosyalîzmê dike lê li vir ji ber ku Cemal Nebez duan salan da jî neteperwereke xwedî gotin û îradeyeke li hember mesela sosyalîzmê bêjin çîrokekî gelekî xweşik nivîse ji ber vê muhîm e. Dîsa yek ji wan romaneka din bi navê Mirzayê Reban Suzan Samancı nivîskara berhemê ji avêstayê çap bûye. Ev jî berhemeka bi rastî bêjin çarçove feminîzmê de miriv dikare binêrxîne ji ber ku hema hevoka ewil da dibêje dibêjin jin ji pîrbûnê pir ditirsin. Çi bêjim? Carê navê jinan derketiye a rastî mêr ji jinan bêhtir ditirsin. Yani şu ev hevok yekser yani wisa li dij vê mesela ku em bêjin yani gotinek ku an ku gotinek wek bavik salariya em bêjin yani mesela jin برقصه دکن جن پرده ترسم پرفرد کن فلان فلان فهمی چنه امید اساس خود راستیه که وانتونه اف بن هیچ کی وک کد کی مثلا باب سالاری هاتیه وش خود و رومانی داجی اف مثلا دایه بر ام بیشن شو ناوی میریک جو که میرزای ربن یعنی نافکریم با من جبر رومانه کی اسکارم بیشم جبو کسی کد و بشه یعنی قاعده در نمونه ان ببیند و هلبت بر خو بده میرزای ربن یک جوان رومانی کو yani سال 2024 da burası geleki kefam bir rahat elbet Martin'e Bextevar nivîskar Jean Dos û ji avêstayê çap bûye. Birastî jî romanekî gelekî xweş e yani li vir Martin wek Martinê Almanî ji Almanyayê radibetê Kurdistanê wek Helebê an jin him rojhilata navîn û wan ger û geşta xwe li wir û pişta vegera wî ya Almanyayê falan yani romanekî birastî jî gelekî xweş e ez ê înşallah hewl bidim taybetî jî li ser wê rawestim. Pişta berhema ka helbestan a Fatma Savcı Gulên Qasib. Ev yekem berhema wê ye û ev berhem çawa nivîsiya hûn zanim ev berhem di girtîgehê de ye di girtîgehê de dinivîsine dema ku di girtîgehê de ev helbestanan hemî ser pellên cigarê tê nivîsandin. Hani ev helbestên ku li ser pellên cigarê hatine nivîsandin û pişta ji wir derketine û derketine der pişta çapûye wek pirtûk xwe gîştiyeme yani bifikirin helbestên ku li ser pelên cigarê hatine nivîsin bi rastî gelekî hêja ye ji xwe ev çendin berhemên wê din jî min hemî jî xwendin helbestan û min nivîseke jî li ser wek bawekî gotarekî ez dikarim bêjim heta bi qasî gotarekî min ser nivîsandû ji xwe min parve jî kiribû ez ê dîsa parve bikim belkî dê li ser jî rawestim berhemeka dîsa kurte çîrok ango kurte romanek em bêjin kurê dêlê a Şener Özmen ev jî sala çûyî xwan pişta a Qedrîcan bi navê Guneh çîrokên Qedrîcan ev jî çend car bû ez dixwînim dîsa me ji bo dersê masterê me xwand li goristaneka Amedê jî dîsan çîrokên Osman Sebrî ji lîsê çap bûne ji xwe Qedrîcan jî lîsê çap bûye Sa govenda li ber mirinê bavê Nazim ber ku ji lîsê çapiyê min ser vê jî nivîsek xwendibû nivîsand ji bo dersê dîsa me xwendibû em ser rawestiyam romana bi navê Jana Gel İbrahim Ahmed ji lîsê çapiyê ev jî romaneka yek ji wan romanên destpêkê ên bi soranî ye ji aliyê Ziya Avcı ve bo kurmancî hatiye wergerandin ez ne xelet bim Ziya Avcı'ya ev jî romaneke ew bû min îsal romaneka bi kurmancî lê bi tipên aramî em jin romana Mark Twain bi navê Rojaneyê Adem û Hewayê wergeran Xelîl Abdulgafur yani berhemeka wergeran ya Mark Twain ku nivîskarekî navdar ê Amerîkî û ev jî berhema ya ser Adem û Hewa Rojaneyê em bêjin ev jî berhemeka kefam pê rahat yani hem xwest ji ber ku min ji Kurdistanê hanî bû wexta ku ez çûm duhokê wan dere min xwest ez vê jî bixwînim bi awayekî jî ez dikarim
خواندنا خواه به تیپین آرامی آنگو عربی یعنی نه آرامیش تونه راست آرامیشی نمایه به عربی از پیش بخم پشتا برهمه که به ناو خادم رومان خادم نویسکار صلاح الدین بلوت ev jî ji avestayê çap bûye. Romaneka bi rastî jî behsa mesela girtîkî dike girtîkî û ji girtîgehê derdikeve û mesela wiya ew şehwetê xweş xadimê jî xesandin ango ev xesandin heye yan jî nemir em bêjin nemir biborin nemir çi bû xesandin tiştekî dilê bû nemir yani ji nemiriyê ve dikeve ev jî behsa meseleyekî wisa dike çîrokekî pişekî zêde hestiyarê jî bi rastî ji ber wê berhemeka mijin romaneka xweş bû ew jî wê salê me sala çûyî ew jî xwend pirtûkeka helbestan bi navê Dîwana Hestiyan Erd Agron ji Aryênê çapiye dîsa nivîskarekî girtî ji girtîgehê ye wek dibe zimanê me wenda bû em bi zimanê hestiyan dijîn yani ez karim bêjim helbestekî yani helbestkarî yani helbestê nû biçekî bi rastî jî cuda bû yani em bijin şêwaza nivîskar cuda ye yani biçekî yani destpêkê da çekî cuda bû yani xwendina wê jî me dema ku me komê de jî nirxand me gotu yani bi rastî jî wek em bêjin gelek tiştên nû angu şibandin û tişt helbestê yango de helbesta xwe bar kiribûn ji ber wê yani bala me jî kişand Ruslan bêjin Erd Agron Pişta dîsa romaneka Suzan Samancı bi navê Payîz an ji Ziyab ev jî dîsa ji bo dersê me dixwend servan berheman em radwestiyan carna Suzan Samancı ji avêstayê çapiye dîsa berhemeka di vir da jî em bêjin dîsa ew meselên jinan ku navendê de ji xwe lehengên me jinin dîsa û ji ber wê yani Payîz an ji Ziyab jî romaneka dikarim bêjim hem romaneka Kurd e wek Mirzayê Reben ez bêjim Payîzan ji Ziyab çêt yani çêtiriyê qesta min helbet bêtir daha nizanim kêfa me bi Payîzan ji Ziyabê rahat pişta romaneka bi navê Rev û Bez Gulîjîn Kaya divê Rev û Bezê de ji weşanxaneya Sîtavê hatiye çapkirin ev berhem ji behsa salên ku em bêjin qira Ermenan lê li gel qira Ermenan li wir qira Kurdan heye çi êzidî çi jî Sunnî yani bi rastî jî Kurd jî qir dibin ji ber ku bê xwedîtî helbet ke hê behsa vê qirê zêde nikare bike yani Gulîjîn Kaya jî nivîskareka ji Qersê û ji Dîgorê ji bajarê em bêjin ji navçeya Erebê Şemo ye û piştî Erebê Şemo barim jina ewil û kesa duyem ku roman nivîsandiye ji Dîgorê yani ez nexelet bim ji ber wê jî bi rastî hêja bû û behsa wê mesela qir û kuştina Kurda dikir romanekî bala me dikişîne ser wê mijarê pişta romaneka bi navê Tazî nivîskar Roger Sozdar ji weşanxaneya Aryênê çapiye nivîskar hemşehriyê min e ji Erzeromê ye û bi rastî romana Tazî jî dîsa behsa ciwanên ku di zanîngehê da û nasîna wan be em bêjin hereketê re ango hereketa azadiyê re ango bi siyaset û polîtikayê re û li gel vê û pirsgirêkên bi malbatî û civakî re û bi hawayekî şerê wê serdema em bêjin yani salên nûdî yan û salê 2000 yani divan navberan da bêjin behsa wan salên biçekî şer û polîtika û pevçûnê hê bêtir germe yani behsa wan serdeman û wan pirsgirêk û mijne û tiştana dike û ji ber wê jî balkêş bû bi rastî dîsa welatê Sosinin Spî Fînlanda nivîskar Grigor Petrov werger Medînê Öğüt ji nûbiharê çapiye ji xwe ev roman berhemeka yani di dunyayê de navdar e û behsa milletê em bijin netewaya Fînlandî dike ku çawa serkeftî bû bi rastî jî ev roman yani yek ji wan berhemena ku dibêt pirtûxane me de hebe û em teqes her Kurd bixwîne yani miheqiq yani îro jî bi Kurdî heye divê bi Kurdî bixwînin romaneka bi navê Gora Zinde nivîskar Ciwan Serhedyan dîsa hemşehrî yani Serhedê ji xwe ji weşanxaneya Sınırsız çapiye dîsa ev jî berhemek û dîsa li Serhedê wê sir û seqama Serhedê de behsa wê
jiyana gunda û divê meseleyê da û ew sermaya û meselê evînê hezkirin mirin falan û bi vî hawayê dîsa divê derdorê da jî romanekî bi vî hawî bû û ev jî bila ji bo we pêşniyaz bibim. Pişta berhemeka çîrokan ya Nurettin Zaza bi navê Gulê lê çendîn çîrok de hene ji xwe Nurettin Zaza bi rastî jî di aliyê çîrokbêjiyê de hawarê da jî û pişta jî di siyasetê da jî navekî gelek gelek mühîm e. Nehewce ez bêjim yanî bixwînin dibe ji xwe hûnê bixwînin. Pişta berhemeka helbestan ya Şêx Mus Sefer bi navê Piştî Xezal terqiyan ji weşanxaneya ronahiyê çapiyê ev ji sala çûyî min xwend û helbestên ez bêjim herikbar û helbestên xweşik bûn. Ev jî yani pêşniyazê hemî berhem ji xwe pêşniyazin. Pişta romana bi navê Labirenta Cinan nivîskar Hesenê Mete û ji peywendê çap bûye. Ev ji bu cara duyem an jî sêyem ez vê romanê dixwînim. Yani ez belkî dikarim carekî du carê din jî hê jî bixwînim. Yani hin roman hin berhemên bi rastî jî wisa yek ji wan jî Labirenta Cinan e. Hesenê Mete berhemên wî bi giştî jî yani meriv dikare bêje yani ji bo xwanînê bi rastî jî hêjan e yani ew xwast ez bêjim. Di vir da jî li hengê sereke mamostek Kevanot ku kesekî îdealîst û pişta jî çawa dîn dibe helbet li vir rexneyekî ji civakê û ji bîr û bawerî û xurafeyên nava yani gelekî baweyekî berfirê hem dikarin lê binin ve koma xwendin ji xwe ser rawestin. Dîsa berhemeka Hesenê Mete bi navê Hêsîr û Baran berhemeka çîroka ye ev jî min xwendibû ji ber ku ser Hesenê Mete min nivîsek nivîsan bûn berhemê xwendim. Dîsa ji edebiyata Kurdên Qafqasê îja berhemeka nivîskareka jin heta tekane belkî em bêjin divê qonaxa Sovyetî da bi navê Xezal berhemeka çîroka ye sê çîrok tê de hene nivîskara wê Sîma Sement ji avestayê çapûye sê çîrokên gelekî xweşik in ez ê ser vê jî rawestim. Pişta berhemeka em bêjin bi ser poetikaya helbesta neteweyî gotarên ser helbestên Kurdiya modern berhemeka mijin çarçoveyek akademîk da ji xwe peywendê hatiye çapkirin. Editör Mehmet Zahir Ertekin, Dilaver Döwer û Mehmet Yıldırım Çakar. Mamoste Zahir Ertekin ji xwe mamosteyê zanîngeha Artuklî beşa Kurdî da bû. Lê vê dawî bû dekanê ilahiyat ez nexelet bûm lê gelekî ji xwe dîsa ji nav karûbarê xebatê em bijin Akademiya Kurdî daye. Berhemeka dîsa Hesenê Metî Smirnov Hesenê Metî çîrok e. Berhema jî çîrokan pêkte. Berhema Mehmet Uzun bi navê Mirina Egîtekî her çi qas strana wî em bêjin ji xwe ciwan heco bi nav bi deng kiriye biborin. Biçekî westiyam video dirêj dibe ka ez ê biçekî Kurd bikim. Mirina Egîtekî. Dîsan berhemên sê berhemên helbestan yê Fatma Savcı danê Baranê ji avestayê çapine. Xewnên zivîn ev xewnên zivîn bi rastî tam ne helbest e jî yani biçekî yani helbest e jî li wek ceribandin nivîstên ango gotinên ew jî bûn bi min wisa hatin biçekî pişta dotmara lal ew jî ji avestayê çapî. Berhemeka çîrokan bi navê monologên li ber şibakeyê nivîskareka ciwan Gulbejin ji weşanxaneya Zîzê çapîye çendîn çîrokên Kurd in û ser meseleya jinên penaber ba min berhemeka hêjaya yani qene gelek numûne tê de hinin ku êdî jin yani karakter bi temamî hema jinin çend heb mêran jê derbixe û em tenêtiya wan pirsgirêkên wan li gel monologên ku li ber şibakeya wan ku em bijin cama wan falan em dibînin bi rastî jî gelekî balkêş bû ji ber vê teqes pêşniyaz dikim. Deriyê Dil Guldesteyek ji şîra Almanî wek berhemeke antolojik em dikarin wergere nivîskar Dr. Abdullah İncekan ji Nûbiharê çapûye. Romaneka Helîm Yusuf bi navê Firîna bi baskên şikestin evîna li ber siya xwediyên alên reş ew têkoşîna li hember Daişê an işî da xwînxwar İslamîstên tundrew an terorîst ji peywendê çapîye romaneka bi vî hawî. Pişta berhemeka helbestan bi navê Kezî nivîskar Fatixan Taşlı Tunç ji awayê çapîye. Em taybet be
helbesta wî çend xelenk mane ji keziyê min ê reş di bêrîka dilê te da tevlî mirîkek şikestî em me berhem û nivîskar nas kir. Bi xwe jî ji xwe denk kiriye helbesta xwe gelekî bala mirov dikişine min bin îmze ji xwe berhema li Mêrdînê Fuarê stendibû û sala çûyî me ew jî xwend gelekî baş bû kefan pê re hat. Mamoste re jî silav. Pişta berhema helbet arjenarî ya bi navê Efendîno ji weşanxaneya Sor çapiye. Yani hune biçin dibê. Hune pişta stûyê xwe bixwîrînin û biçin. Hune biniçin û hune biçin. Biçin. Berî kuç û kevir di we werbin biçin. Berî ku dayîkên kitansibî tû bikin ser çavên we. Bi cehennemê biçin bi rastî ji welatê me. Pişta berhemeka bi navê dîroka belek a helbestan e ji weşanxaneya Name nivîskar Mihemed Sîbkan mamoste hemşehriyê min e dîsa ji Erzeromê ye. Elbette ez biçekî bêtir bala xwe dim ser berhem û nivîskarên hemşehriyê xwe Erzeromê bajarê xwe bo min gelekî helbet berdirê min bêtir şîrinin. Ev jî berhemeka helbesta ye û gelekî zêde bijin serheda me bajarê min Erzerom jî tê daye ye. Helbet ev jî me kêfxweş dike ku ji Erzeromê hê bêtir nivîskar derkevin helbestkar derkevin û bi Kurdî binivîsînin. Pişta dîsa nivîskarekî hemşehriyê xwe Erzeromê bi navê berhemeka çîrokan Siyên şikestî nivîskar Fewzî Özmen ji weşanxaneya Periyê çapûye weşanên Pêrî. Ev jî çendîn çîrokan pêk tê. Dîsa navenda wê ji ber ku serhede bijin Erzeromê gelek mühîm e û dervê wî jî ji xwe nivîskar ema em bijin em gundiyê hevin jî yani gundê me ji xwe cîranî hebûn yani em gelekî zêde nas û dostê hevin ji xwe. Berhemeka romanan Süleyman Demir piştî 20 salan ji dozê hatiye çapkirin. Dîsa berhemeka ji nivîskarekî hemşehriyê min İkram Oğuz bi navê Rêwî ji weşanxaneya dozê hatiye çapkirin. Berhemeka ser bijin berhemeka ser helbesta bi navê şikefta helbestê hevpeyvîn Çiğdem Baran nivîskar Çiğdem Baran li hember le gel du helbestkaran Fewzî Bilge û helbestkarekî din biborin Ahmet Romî û rê nivîsandiye min xelet ew kirez ne xelet. Yani ev bû belê. Pişta berhemeka bi navê xwendina Kurdî ya Kamuran Bedirxan nivîsên wî yên di kovarên hawar û ronayî û rojan nû dane. Berhemeka bi navê Ruhê Xwebûnê nivîskar Dilawer Zeraq ji nivîsî hatiye çapkirin ser kovara hawarê û derdorê wê mijarê rawestiyaye. Berhema Şêxofîlik ya bi navê Roja Nehşemê derî û dergehên çîroknûsiya Kurdî berhemeka rexneyî ser çîrokên Kurdî ba min gelekî baş e bixwînin zîz ji weşanxaneya Zîzê. Berhemeka dîsal ser mesela rexne û em bijin nirxand û analîzê ser Abdullah Peşê rizgarkerê dawiyê helbesta Kurdî nivîskar Zülküf Ergün mamosteyê zanîngeha Artuklê Akademiya Kurdî ji nûbiharê hatiye çapkirin. Berhemeka wergerê Suç û Ceza a Dostoyevskî bi Kurdî ji aliyê Medenî Öğüt hatiye wergerandin bo Kurdî kurmancî ji nûbiharê çapbûye bixwînin. Di îmaj Ermenî di romanên Kurdî yên Sovyetê de Güneşkan ev jî dîsa tezeka Güneşkan ji peywendê hatiye çapkirin. Berhemekî xweş e ku di berhemên romanên Ermenî de rewşa Kurdan. Dîsa berhemeka dîsa ser meselên edebiyatê destpêkek ji bo zanista edebiyata modern Remezan Alan nivîskar û ji peywendê çapiye dîsa akademîsyenekî Kurd zanîngeha Artukliyê û berhemeka gelek bi rastî dikarim bêjim mihîm e ji xwe ji bo destpêkê dibêjim. Dîsa berhemeka ser mesele edebî rexne û rexnegirî nivîskar Çorê Arda ji weşanxaneyê Belkî ser gelek berhem gelek roman û çîrokên Kurdî nirxandin kirin tew helbestan ez ji bo wê dikarin ew bikim. Berhemeka felsefe cinayet leşkerî û wêje nivîskar Ahmet Altan nivîskarekî Tirk e bo Kurdî Zeynel Abidin wergerandiye. Berhemekî ji nivîsên wî yên rojnameyan falan kombûye hatiye nivîsandin. Dîsa ser edebiyata Kurdî romana Kurdî û nasname nivîskar Haşim Ahmedzad ev bu cara duyem ez dixwînim ji avestayê çapûye mixabin piyasê de jî tune gelekî muhîm e Ahmet Haşimzade ser mesele nasname û meseleyên edebî teoriya edebiyata çi cîhanî û çi Kurdî gelekî baş rawestiye. Mesele berhemekan ceribandinê bi navê Mirov Cengiz Eker ji Aryenê hatiye çapkirin. Ez nexelibim nivîskar
ری نویسکارێکی گرتیە بە ئامن بەرهەمێکی خۆش بوو یعنی بەڕاستیژی بەرهەمێکی هێژا بوو ینی جامێر فکرên xwe aniye zimên û yanî gelek mesela da em bêjin hin tişta zelal dike ronî dike an got hin minaqeşan de dest pêkirin ji ber wê berhemekê xweş bû min jê hez kir. Pişta du berhemên ku muhim yek ji wan biyografiya siyonîstekî sosyalîst ji îngilîzî bo kurdî Fexriyasa ji avêstayê çap bûye behsa tecrübeya Siyonistan dike. Siyonistên ku dewletek ava kirin, dewleta İsraîlê, dewleta cihûyan. Ji ber wê ji xwe wekî şêx dibe tecrübeyên milletan bixwînin. Yek ji wan milletên herî muhim cihûne. İsraîlê divê teqes û teqes bixwînin û hay ji külliyata Siyonîzmê hebin. Dîsa berhemeka Fexriyat sey wergerî Kurdî kurmancî kiriye netewperweriya feminîst. Çendîn jinên netewperwer xwe netewperwer pênasî dikin lê feminîst wek netewperwerên feminîst yên cîhanî di vir de gotarên xwe nivîsanine û bi rastî ji gelekî balkêş e yani ên ku netewperwerî û feminîzmê nayînin gel hev yani dibê ku nayê gel hev falan temamî derewan dikin û tenê Kurdan dixapînin pê nexapin eş xwe wek Kurdekî netewperwerekî feminîst bi nav dikim ji ber wê dibe problem tune. Dîsa berhemeka Fexriyat sey wergeran dîm rizgarkirina hişê mêtingeriyê di wêje Afrikayê de siyaseta zimên nivîskarekî dîsa Afrikî Kenyayê Ngugi wa Thiong'o ji xwe behsa vê berhemê û pêşniyaz kir ji we re. Berhemeka perwerdeya zarokan bi çîrokan nivîskar Muhyiddin Nahrîn kitêbeka rêber bo mezinan ku zarokên xwe bi rêya çîrokan çawa dikarin perwerde bikin bi rastî berhemeka xweş e û wek li nûbiharê çapiye koma xwendinê de me xwendibû û mamoste Muhyiddin jî bû mêvanê me gelekî baş bû bi rastî ji bo dê û bavên Kurd ev berhemekî hêja ye ku hûn pê zarokên xwe perwerde bikin. Dîsa berhemek jî heye ji gotaran pêk hatiye sempozyuma edebiyata berawirdî di navbera Tirkî û Kurdî de xebatekî wisa 2014-15 da hê ev proseyekê hilbijartinê hebû zanîngeha Artuklû û zanîngeha Boğazî Çiya Stenbolê da çêbûye hin nivîskarên Kurd û Tirk ser meseleyên edebiyata Kurdî û Tirkî xebatekî wisa çêkirine hêja bû baş bû bo min hûn ji dikarin bixwînin qene hay ji hin vê meselê jî çêbibin ji ber ku gelek muhîm e. Mando berhemên muhîm yek ji wan dagirkirina tarîtiyê nivîskar Bextiyar Elî ji weşanxaneya Neqş û weşanxaneya Şilêr ku ji Rojavayê Kurdistanê neher bi weşanxane li wir çapiye lê li Bakur jî ji pirtûka Kurdî ji tê peyda kirin wekî din pirtûk firoşên Kurdî. Romaneke bi qeraseya lê romaneke zaf xweş û hêja ye û taybet Kurdên Bakur miheqeq dibe vê pirtûkê bixwînin ji ber ku ev li Bakurê Kurdistanê ev bûyer diqewmin û mijar û mesel û mebest hemî ji başûrê Kurdistanê û bi du awayê yên bêjin ji ber wê behsa wê qir û pişaftin û kuştin û qedexeya zimên û Kurdî bi awayekî bêjin honakeke wisa çêkiriye nivîskar û gelekî baş ser em bêjin dîroka komara Tirk û Bakurê Kurdistanê wê serdemê heye yani nivîskar bi rastî jî hay jê heye xwendiye û baş jî dîtiye. A herî dawî ku bi rastî ez hedka min bir yani çawa bêjim romaneka ev ji têra xwe qerase û wek dibêjin yan nayê fêm kirin bi rastî jî gelekî zehmet bû helbet ez behsa Ulysesê dikim. James Joyce ji îngilîzî bo Kurdî kawa nemir ji avêstayê çap bûye. Bi rastî jî yanî wek dibe ya tîra me qetand vê berhemê. Ya çawa bêjin helbet gelek kesa jî rexne dikir işte falan zimanê kawa ahe falan ev laliyekî wekî din kêfa min pê re jî hat dûra yani helbet ewil çekî zehmet e dîsa jî zehmet e yani hûn bêjin tewa çi qas jê fêm kir falan ez ê çendî nivîs û belkî bikarbim bêtir video tiştan ser çê bikim yani ji ber ez niha zêde behsê nakim bes bi Kurdî wisa bêjim axir qediya me bawayekî de hewda da berxwe gelekî dirêj kir lê baş bû ji bo min yani dibê carna mirov di berhemên wisa qerase û wisa zehmet de xwe biceribîne min wisa dît yani ji bo min ji ber wê baş bû yani em çekî em elimle rehetiyekî em bêjin qeykê bi Kurdî nivîsan bes her tiştê em jê fêm bikin tiştekî wisa dunyayekî wisa tune tiştekî wisa kes nade ber we
Türkiye ve berhemi jî gelek zahmete. Yani kesu ku jî agahdar ez barim baş dizanin. Yani ji ber wê wisa hema gerek Kurdî bû were fêmkirin falan bêvan işte zimanekî çêkirî naylon tiştekî wisa tune yani kes bira tiştê wisa nexapîne û xweşxwendina wê dûr nexe. Helbet her kesek wê bikar ve bixwîne zehmet e. Lê kesên ku dikarin ra hewl bidin bi hawayekî tecrübeya milletan bixwînin. Yek ji wan jî ev e tecrübeya milletan. Bi Kurd û Kurmancî pirtûkên ku min xwendine evin. Min xwast ez vana nîşanî we bidim û bi vî hawî jî muhasebe wê salê bikim û hat bîra min yani ka min çi xwendiye çi nexwendiye biçekî hat ber çavê me ev ji bo min jî baş bû. Hevîdarim ji bo we jî baş be. Hûn jî behsa xwendinên xwe bikin û bibin abonê kanalê jî. Hew xas bes bi rastî ez westiyam. Wezê êdî vîdyoyê bi dawî bikim. Ji bîr nekin şîrovên xwe pêşniyaz û rexne û gotin û şîret û pêşniyazên we çi hebin hûn dikarin dibin vîdyoyê de binivîsînin. Benda wan şîroveyên we me jî bi kêfa xwe ne helbet. Wisa ew qas de bi xatirê we